Roja we xweş be guhdarên hêja guhdarên radya Dengê Zelal. Ji stûdyoya Dengê Zelal em dê dema we xweş be û tim û tim di xweşiyê de be. Guhdarên hêja ana hûn û bernama gundê me. Bernama gundê me tê pêşkêşkirin bi dengê min Abdurrahman Xello ji stûdyoya Dengê Zelal. Îro çîroka me û dîroka me li ser gundê Sefer e. Gundê Sefer ew jî gundek ji nav gundê bajarê Derbêsiyê yî. 20 kîlometr dûrî bajarê Derbêsiyê ye li ser riya Serêkaniyê. Radya Dengê Zelal berê xwe dayî gundê Sefer û ji me re ev dîrok û ev çîrok amade kiriye. Fermo em lê guhdar bikin. Merhaba ji te re. Ser çava. Tu baş apo? Sax bî apo. Apo tu karî xwe bidî naskirin? Ez Mihemedê Hemo me Hemê Osê me. Gundê Sefer. Gundê Sefer. Îro mijara me li ser gundê Sefer e. Gundê Sefer çawa hatiye avakirin? Çawa hatiye avakirin? Ev 70-80 sal hatiye avakirin. Ew ya wî ha. Û piştre xwediyê gund hat ji bo Xezala. Xezal li vê der hebûn berrî bû û hat xwe Seyda Xezala rabû gund ava kir û ez hatim tu hatî ê din hatî ê din hatî alemê ji xwe cot lê kir û bû gund. Ev. Ew destpêka wî kî hat vir? Kê he gund ava kir? İsmaîlê Hecdewrîş. İsmaîlê Hecdewrîş destpêka wê ew bû. Û çar cîran hatin û çar cîranê din hatin û bû 10 cîran û bû 20 cîran û gund ava bû. Asasê wê xerabe bû. Berê xerabe bû, berê ku mal ma mal tune bû. Tune bû ev der xelkê digot beriya Mêrdînê. Gund tune bû. Bavê me eskeriya seferberlikê kiriye. Li seferberlikê got em esker bûn, Tirka ew birin. Îca got ez çûm Wanê. Sê tarîxa kem ji te re bêjim. Got ez çûm Wanê, li Wanê got min dî yekî extiyar şari'e, beled wan. Na mihacira zozê ne. Got got min dî got xortê Ereb got min got ha. Got Xweda hebînî vir diwere. Got min got xêr e apo got wela ez ê sual na ji te bikim. Got wela hat. Ez çûm cem wî got tu ji ku yî? Got min got apo ez beriya Mêrdînê me. Te dî ji Mêrdînê û berjêr digot beriya Mêrdînê. Belê. Got ez beriya Mêrdînê me got Xweda hebînî Xabûrê heyî. Got min got apo Xabûrê heyî. Newasorê heyî got min got Newasorê jî heyî. Got Xweda hebînî govak li biyarî Newasorê yek li biyarî Newasorê. Newasorê çi ye? Newasorê em newala sor tune li cem binya sedê. Newala keyî ger çû heya ser xeybû jê digot Newasorî. Got govak li biyarî yek li biyarî got min got apo kalo wela ew ne ew Ew govend nemane bes komê kevira hene. Got ve yek got yek pezê min tê de bû yek berxê min tê de bû. Nek kwîr bû. Koçer bûn got îca me pez li viyalî me xel dikir berx li viyalî nava sorê me xel dikir kevir dikirin holîk hewa wek vê odekê û berx dixistinê û pez dixistinê. Îca got rabû got got min got apo çi hema tu hat vir. Got sikur hene. Got min got sikur hene. Got ew sikurana me lê dikirin. Me av dihesiran û me li hembera Tilmecdel, te Tilmecdel dîtî ji Hesekê hewa bi xerbî de yî. Got li wê der got me av dihesiran got îca me dikir medereb, medereb garisê hûrik bû. Û got me co jê çê dikir heka heya koka çiyê got me dikir medereb. Me dikir garis yanî ha. Erê erê. He. Û li Wanê ha got ez çûm Wanê got wî ixtiyarî ji min bû. Got min got tu çima di vir derket? Hereba hereba got em di vir derxistin. Wextê ereb ji nizdê hatin ha. Belê. Hew. Ev gundê wexta we ava kir ser gundê sefer. We bi çawa ava kir? Çi we bi çi ezab tê dît we? Walla ezabê wî me bor şikenandin. Û cotê qantir rabû û me bi qantir ra cot dikir û me ji xwe re genim pê wir dikir û Xwedê jî dida. Û zad bejî bû û erd jî hîn xurt bû, simal mimal nehewce bû û rehma Xwedê jî dihat dilê alemê paqij bû, alem giş bi elef xêr bûn. Yekî dermala xwe şerjê dikir, îro ez dermala xwe şerjê kim, min êvarî ba gund gişî dikir. Heçî zilamê gund heba wê bixwe. Riya din mala din, riya din mala din, riya din mala din. Tifaq hebû, rehm hebû, şefaqet hebû, zemîr hebû, wijdan hebû, bext hebû. Wijdanê alemê temam bû, ne wek îro bû. Îro em ê herin qinîna me zeytê me xazê bikir divê 4000. Me la wijdan nema. Îro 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 hava ka firotinê kîya kayê bi 35 34 weraqa. Ma ne cerîme tê. He? Em ê herin kîlok be'can bikin vê 150 weraqî. Ma ne cerîme tê. Em ê kîlok henar bikin bi sed weraqî. Ma ne cerîme tê. Ka em ê şe'bê çawa bieyîşên û em ê çawa têr bixwin û em ê çawa îfleh bibin. He? Ma ne werêyê. Ma ev hal e. Salê çûnî me mesî dolim germê abî çêkir bermîrek mazot negihaşt me. Ma ev hal e. Bejî ji mer bî çewalek jê hat û nifqa hat. Ka em ê bi çi bieyîşin? Wek destpêka wexta we nih gund ava dikir wê çax avî tune bû. We genim bizar dikir bejî bû. Bejî bû, bejî bû. Anha ji bira wek wê çaxê bi. Ê anha Xwedê nadide dilê me ne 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 paqij. Ma dil paqij e, dil ne paqij. Ez ê ji te bixeydim sehûdiya te bikim tu te tu têrê parîk nanê te heyî ez ê law ma bû tacir û ez di fuqriyê dimirim. Ma ne werî. Belê. Vay. Abo berê iqtisadê we ser çi bû? We çi nan dixwar we Ya bo ya bo Xwedê dida. Wellehî hengî rehm hebû a kering a erdên me radikir hewa. Ka kulîlk hebûn, do belan hebûn. Êşter bêjim kulek jî hebûn. Pezê we. Pez ji xwe bi serê malê 10 bû, 15 bû, 20 bû xwedî dikirin. Û Xwedê Teala jî xêr dida wellehîn do belan û û kav kulîlk û ev zengil zava ê ê girêka wek xiyara me dixwar. Ez ji te re bêjim Alemê ji xwe pê eyşî qitik hebûn ev qitik dihatin me feq vedan rûyê 50 qitik 30 qitik 40 qitik me digirtin payîzî pêz û îca dibû dibû payîz bîstan me diçandin her cebeş hewa diketî wek van cebeşê wek van cebeşê belek xelk ser vî hawî dieyşî û dilê alem safî bû Xwedê Teala xêr dida rahmet bû. Belê abo diçû tu bi pez diçû koçeriyê. Ez di sê sala em çûn. Em çûn heya Bikman. Em çûn wî çayê Ebdulezîzî. Em çûn Tirêfa wî pişta Reqayê. Çi xweşiya wê hebû? Xweşiya wê heywanên me têr dixwarin. Sala Cemal em çûnê me berîndîra xam me da bi 13 weraq. Ew 13 weraq me li dêrê me hebek pîvastek pê anîn û hinek tişt miştê wanî ku bû hinek xurme mirme me pê anî ew 13 weraqê me çû. Me miya xwe nexwar me çû da bi pîvaza û xurme. Belê. Apo çima navê gundê we kirin sefer? E ya bo ji Mana wê çi yî? Qedîm di sefer. Ji qedîm tarîx tarîxa dinyayê navê sefer. Ev hema sefer em dibên hirûbek mezin lê çê bûye heya wektedî sefer lê rabûye ha. Hirûbek mezin di wextekê lê çê bûye navê wê bû sefer. Bine berê ev gundana navê wan tune bû. Tebeş navê wî hebû. Sefer hebû, Hepo hebû, Şor hebû, Te'lik hebû. Ev gund mindê diçû navê wan tune bû. Ev e bû idam. Hingî sala berfa giran pez lê mirg bû idam. Navê gundê biçûk tune bûn, tune bûn. Navê gundê bi gir hebûn. Hew. Way. Ya way ya. Belê apo berê medresa we tune bû. Tune bû. We çawa elimîn ziman, we çawa elimîn bixwînin. Ya xwe ziman mela Qur'an rê me da. Me Qur'an xwend. Û hinek jî ê ber mela man ji xwe re elimî meletî. Û ê din jî wirê man ji xwe re cot mot kirin û ji xwe re hema karê wan kar bû. Ber Melê wey melê wey gund hebû ya na? Erê melê gund hebû. Em mela ve evê cewzad melê me bû berî. Mela Ubêdallah. Belê. Abo dikar ji me re qala adat û teqalîdê berê bike. Berê çi çi xweşiya wê hebû, adatê we çi bû? Ya bo xweşiya wê alem bi kiriyên mirtah bû. Kesî yanî bi bi malê min tune bû û bi maliyê bifikiriya û di hebûn û tunebûnê şivan derketin qol dikirê distiran. Cotkalî derdiketin qol dikirinê distiran. Yanî feqîr û zengîn giş wek hev. Ji bo çi wek hev bû? Anha ana îro seyara min tune bi law alem giş bûn seyare me ez bê seyare me. Filan keso têr e, ez birçî me, filan keso gewî ye, ez feqîr e. Ê ev hawe tune bû. Şab giş wek hev feqîr bûn. Ne seyare hebû, ne filan hebû. Giş cot bû, hest bûn, qantir bûn û çend kulekê yekî wan hebane. A ev. Eyşeta vî şiklî bû. Wek niha filano dikana wî heyî mezxene yî, filano avî wî heyî, gundekî dixwe sê çar bîrî wî hene ê ev tişt tune bû. Tu xwediyê gund û derdê te çar cîran bihata cem te giştar erd bifetihandane. Hewa bû. Belê. Belê apo cima azaye çawa bûn, dawet çawa bûn ê berê? Ya bo dawet wek anha dawetê niha def û zir nebû û govend digeriya. Heya îxtiyarê wek min diketin dîlanê. Fedî medî eyb tune bû. Alem giş bi alif xêr bûn. Û azayî jî kon tune bû wê mala mala xwediyê azayî wê konekî reşî erebî evê Ku ereba wê vegirta sê roj bûn wê nanê xwe bida xêra mirîkê xwe bida û hew bû. Bes hizin hebû. Hizin hebû ew mala meyît jê biçiya tev dê wek ji kîsê gişar. Anha mirîk ji malekê der ê cîran li dep û zirnê dixin. Werê Kê kesî nema ser kesî dîş. Vay. Çaya xwe. Dünya wa ibavê me dünya kevnê dünya ji tarîx marê xwe dünyayê de yê kes negihata ya dinyê. Ê wa çêbûye. Belê apo me bîskê qala odê bikin. Her gundek xuyayê bi oda xwe. Oda we çawa bû? Oda me jî wek vê odakê bû. Taqê wanî ko tê de bûn û kulavek li vir bû yek li wir bû. Orta wê erd bû û wê qehweçiya beragirka wî hebû wê qehwe çê bikira û wê wê êvarê reşekek bida gundiya. Her kê fîncanek qehwe wê bida me. Saetek du du diçû dîsa her kê fîncanek dida me. Em ê jî bimana heya saet dibû neh deh em ê şev bela bibana û hinek jî ji êva di ber tifikê de serma bû zivistan bû wa bû. Karê odê çi bû di gund çi çi alîkarî gund dikir ev oda hanî? Oda ji bo civata gund bû. Muxtarê gundê we kî bû? Smaîlê Hec Dewrêş bû. Ewana hazir in vir li gundên ya na? Zargî wî zargî zargî wî han. Ew û lawê xwe çûne. Apo erdê vî gundî çi qas heyî? Ya bo dor 9000 dolim heyî. Kiş tewzî bû tewzî bû nema. Ana 9000 erd ê vî gundî. Ê vî gundî. Baş. Ji vir dere heya ser Haciyê. Û deri heya ser Şêx Fatimê û deri heya ser Şerefiyê û deri ser Ebû Idam û deri Sifêre û deri Bircî. Belê. Ev gişt topraxa sefer. Belê. Abo me bîske qala karê siyasetê ji bikin. Li vir siyas kes vir insanê siyasî hebûn, şehîd hebûn ya na? Şehîd e. Şehîd lawkê birakê Mecîdê Hecî Ebdulqadir şehîd çû. Li kî de çû şehîd? Li Şamê şer 73 di dû herba Teşrînê de wê çaxê şehîd çû. Belê. Û di toşa begara wan kes Toşa begara berê merikî me çû Bavê Ehmedê Hecî Îsa li Qermanê li girê Hesikê şehîd çû. Hat kuştin. Bankîkan û begara şer kirin. Wê çaxê hat. Gurê Hesikê vayê. Ji pişta Tilbênder, ji Tilbênder vir de yî îja awa dikeve qepê. Ew xerba Tilbênder. Erê ew jî kurmaş tîdin, Sunêla tîdin wî. Abom bê em ê qala heyata anha di. Heyata anha xweş ya a berê xweş bû? A berê xweş bû. A berê çima xweş bû? Her yek wexta wî dixweş. Em cahil bûn, em xort bûn, wexta me ji me re xweş bû. Îro ji wan re xweş. Em di ezêb de bûn, îro ew di rehetiyê de ne. Ê me a ev kurk li min bû, ev kurka li min bû û min şimadan bi ser xwe da kir û ev hacî gundî Şukurî te dîtî. Bor bû û ji van çaxa dê û ez ser kevirê gewrî hawa rûniştim û pişta min li bayê bêrîn û kulekê min jî bûn kom û heya rohilat baran şerpîn û hewa kurk û serê min dê û şibazan bi ser bi ser wî dê û heya rohilat ez nav kuleka rûniştî ser qelapîska li ser kevir. Yanî heyata berê bi te xweştir bû yanî. Ji min ew wexta ji îro xweştir. Û çima anha nexweş e? Ê ana em yextiyar bûnê. Wat xort apo. Em bênizûr bûnê, em nikarin bimeşê. Emrê apo 80 sal çêbûya bû. Ma ez biçûk im. Îxtiyarê wek tenê dizewicin apo. Wekî zewac min kêma ha. Ez ma carê qebrê me. Na inşallah emrê dirêj inşallah. Sağ bin ya. Xwe xwe mirinê ya ma me bifilitin. Kes tun namire. Belê apo gotina te dawî tu çi ji gundê xwe dibêjî? Ma ji çi ji gundê xwe? Tu çi ji xweşiye ji gundê xwe dixwazî? Dixwazî çawa bi gundê te? Vekir wek berê ya bera neh bê tu çi ji wan dibêjî? Ma nema dibû wek berê heyran. Ma wê dinya veger şîn di. Em çi dixwazin? Em dixwazin şe'bê şe'b xwar. Ez xêrê ji gund gişî û ji bisilmana gişî û ji vê dinyayê gişî dixwazim. Ez bêm Xwedê Teala vî agiriyê vemirînê. Û em giş mirtah bibin, ne ereb, ne kurmanc, ne fesîhî, ne yahûdî, her yek di erdê xwe de bieyşê bê xisar û bê ezab û bê kuştin û bê tiştek. Em giş werî dixwazin, me kî me naxwazin. Ê bes destê me nayê wey, destê me nayê. Bela apo saet xweş. Heta xweştir. Spas ji bo guhdarkirina we, spas ji bo hemû guhdarên radya Dengê Zelal. Ev bû çîroka gundê Sefer, dîroka wê jî wek hemû dîrokên bajarê Derbêsiyê bû. Guhdarên hêja em kiyan dawiya bernameyên gundê me bimînîn di xêr û xweşiyê de heta heftakî din gundekî neh çîrokek neh ji nav gundê bajarê Derbêsiyê. Ez bi we re me Ebdirehman Xelo vê gavê xatirê we. Gundê me çi xweş bû hemî deman hemî deman Dar û ber tew hişk bû lê kesek neman lê kesek neman Ew çi wext û dem e çi xirab zeman Oy li me. Seryan xwe li ba dikim.